Gundê Êlecaxê. Gundê Êlecaxê yek ji gundên xerbî bajarî Kobanê dikeve. 25 kîlometr di alî xerbî de, di 3 kîlometr di alî şerqî Çemê Feratê û 20 kîlometr dûrî sînorî Tirkiyê ye. Gundê herî kevn di alî xerbî Kobanê de Êlecax e. Û lê ji Êlecaxê jî pir gund çêbûne, jê derketine. Êlecax pir kevn e. Girekî xwe yê eserî heye, girekî xwe yê mezin e. Mezintirîn gir li Kobanê girê Êlecaxê ye. Li Êlecaxê bîtirî 500 mal lê heye û hin kes niha li her derê bela bûne. Û bîtirî 3000 kes niha li gund ciyan dike. Û miletê gund debara xwe ciyanê li ser çandiniyê dikin. Gundê Êlecaxê gundekî avê ye ku av jî lê hebe her tişt lê dibe. Û hin kes jî dewar xwedî dikin, hin kes jî ser dara îş dibin. Hin jî li hin jî kes li hene derketine derva îş dibûn. Jê re tê gotin gundê Berçemê Ferat ji ber ku nêzîkî Ferêt e, ji we gundê Êlecaxê û derdolê Êlecaxê gişkî re tê gotin gundê Berçemê Ferat.